Temaşevanên Orkêş FM îro cara dawî em derdikevin pêşberî we. Îro êvara cejna Remezanê ye. Ji xwe di destpêkê de em cejna Remezanê li we pîroz dikin. Îro hin pirsên me din di derbarê Amûdê hûrguliyên Amûdê heye. Pir xweş in. Ka em berê xwe bidin nava gel û em pirsê xwe ji wan bikin. Kî bi ser kev û kî bi ser nakevin. Merhaba şere. Ehla û sehla. Te nas dikin. Em Mu'tez. Ser çava cişne te pîroz be. Pîroz be. Ez ê pirseke ez ê sual kişe bikim. Ehla. Te cewaba yê da? Ez ê diyarî kê te dim. Ji xwe niha îro êvara eydê yî. Sibe eyd e. Cejn tamam. Her cejn giş serê sibehê berê xwe didin çi berê xwe didin goristana. Goristana sivîla jî heye û a şehîda heye. Ja pirsa min li vê dekê çi ye? Goristana şehîda navê çi ye? Hîn negotî te got Smaîl. Te çima nas kir? Ê biarif. Wallah her bijî ji te re. Rast e şehîd Smaîl Hogir. Hîn pirsa hîn negotî te da. Pîroz be, ez jî diyariya te. Cejna te pîroz be. Wê te jî pîroz be sax be Rebbî. Te evan ecwa êvara eydê çawa dibîne? Walla gelek xweş e eyamê eydê xweş e walla. Çi hestê te yê dema wilo wexta tu dengê me lê eydê dibînî hestek pir xweş e. Gelekî xweş e. Baş e tu ji Amûdê xwe yî? Erê walla ji Amûdê me. Baş e ez ê pirsekê bikim. Her navendek û merkezek wan î seqafê heye, navendek wan î çand û huner. Amey Amûdê navê çi ye? Çand û huner. Kî çand û hunera Hûrî ye wala çand û hunera a Mihemed Şêxo ye? Ê Mihemed Şêxo. Vekid ecele neka. Hûrî wala Mihemed Şêxo? Ez bêm Hûrî ne? Tu dê wala çi? Hûrî ye. Hûrî. Erê. Rast e. Çand û hunera Hûrî ye Amûdê pîroz û tu mar serket. Merhaba şerê. Hele ser çavê me. Te nas dikin. Mehmûd Reşîd Yusuf. Cejna te pîroz be. A te jî pîroz be sax be. Te cwayê bara eydê çawa dibîne? Xwedê elhamdulillah baş e. Xweş e ne? Ha xweş e elhamdulillah. Rewşek ku heye hesek xweş digînî me re. Amîn erê wallah. Belê. Ez ê pirsekê bikim ji Amûdê bi xwe. Bêj. Li Amûdê çend qat li bajarê Amûdê hene hijmara wan? 4 hebin. 4 hebin. Dewara Jînê yî. Dewara Jînê yek. Û a Şingalê yî. Û a Dirbêsiyê yî. Û a Hesekê yî. Ana a Hesekê Şingalê yek. A Şingalê yek e a Hesekê. Ahwlo. A Dirbêsiyê yî li wê dekê nizanim. Dorta Amûdê yek heye. Dorta Amûdê de? Wallah wê ez nizanim. A şehîd? A şehîd Xebat e. Na. Yelazê alê te. A şehîd Cîhad e. Çar qadir, Dirbêsiyê, a Jînê, a Şingalê û a şehîd Cîhad. Ti mar serket. Ev jî diyariya te şadiya wekî şifê. Careke din cejna te pîroz be. Sax be. Awe jî pîroz be û her sal kêf û xweşî be înşallah. Ser çava. Sax be. Te nas dikin. Navê min Ednan. Cejna te pîroz be. A te jî pîroz be. Em dixwazim pirseke ji te bikim. Kerem be. Ku te bersiva rast da. Em ê bi sax birim. Belê li Amûdê bi xwe pirsa me. Çend qad li Amûdê yanî dewar? Çar. Ka laş mir nav bik. Dewar Merayê. A jinê. A jinê û a Hesekê. A Hesekê jevên çi? Herfa işit. Şingal. Şingal. Û a din dewara Dirbesiyê. Eyo ma yek. Û ev a Cîhad. A şehîd? Cîhad. Şehîd Cîhad. Rast û pîroz û tu mar serket. Sax be. Ev jî diyariya te. Sax be. Pîroz û carek din cejna te pîroz be. Sax be. Awe jî pîroz be. Çava. Merhaba şorê. Ele ser çava. Te nas bikin. Şêx Mûs Celal demiş. Ev te nas bikin. Îbo Amûdê. Ser çava. Hûn ecwaya îbara eydê çawa bînin? Wallah gelkî pir xweş. Gelkî xweş ne? Erê Hesek xweş dike. Erê wallah. Ka ez ê pirseke şo bikim. Ez ê pirsek şo her dua bikim. Kê bersiva rast da diyarî. Yala. Li li bajarê Amûdê yekemîn navendek bi zimanê Kurdî hat vekirin. Navê wê navendê çi bû? Reşîdê Kurd. Reşîdê Kurd. Çi bû? Reşîdê Kurd. Tu bi te kide? Baş e rast Reşîdê Kurd hûn zan di kîjan salê de bû? Valla sal Nayê bîra we. Ez ê şor bêjim 2013 de bû. Û yekemîn mamosteyê wê jî mamoste Arşak Baravî yê zimanê kurdî bû. Rast. Beşîr Mele Newaf ev jî pîroz bi diyariya we. Ji te re jê re yê, ji her du re. Pîroz bi. Ser çava. Spas çava. Belê guhdar temaşevanên Orkêşê fêm vê derê jî xeleka me bi dawî dibe. Careke din jî pirs û bersivê xwe ji we re bînin ser ziman. Pirsa me niya yekê çend qad li Amûdê hejmara wan çar e, qada jinê ya Şingal, Dirbêsiyê û qada Şehîd Cîhad. Yekemîn navenda bi zimanê kurdî navenda Reşîdê Kurd bû. Wekî din jî çand û huner, navenda çand û hunera ya Amûdê jî navê çand û hunera Hûrî ya bajarê Amûdê ye. Pirsa me nî ya dî jî goristana şehîdan bi navê çi navê lê tê kirin? Goristana Şehîd Îsmaîl Hogir. Li vê derê jî xeleka me bi dawî dibe. Cejna we pîroz.